Hêzên Sûriya Demokratîk hesede li bajarokê Şeddadê daxuyaniya destpêkirina qonaxa dawî ya rizgarkirina hecîn dest pê kir. Rizgarkirina hecîn tê di qonaxa dawî de ya operasyona bagera Cezîrê de. Got Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştîvanî ji koalisyona navneteweyî wê deverên dawî yên di destê Daişê te li Rojhilatê Çemê Firatê rizgar bike. û niha hecîn û navçeya wê ketiye armanca operasyona bagera Cezîrê de. Dibin navnîşana şerê têkçûna terorê de Hêzên Sûriya Demokratîk hesede beyannameya qonaxa dawî ya operasyona bagera Cezîrê li bajarokê Şeddadê di kongrekî çapemenî de ragihand. Di daxuyaniyê de Hêzên Sûriya Demokratîk diyar kir got bi alîkariya koalisyona navneteweyî ji 10 Eylûnê ji 4 aliyan ve dest bi operasyonê kirine. 35 kilometre dereceya wê ye 10 kilometre behembûna wê ve ye. Di vê hemla dawiyê de 6000 endamên me leşkerên Hêzên Sûriya Demokratîk dest pê kirin bi her cureyekî aliyetên xwe û silahê xwe ve. Bi silahên orta û yê sivik û yê giran ve bi piştgiriya tehaluf û hêzên ezmanî li bi topên wê ve li alî tensîq bi alî leşkerên Iraqê ve bi her du aliya van bû piştgiriya vê kirin li dijî terorîstan. Qonaxa dawî armanca wê tunekirina Daişê li Rojhilatê Çemê Firatê ye û bi taybetî bajarok û gundên hejîn, Sûse, Şifa. Hêzên pêşdar di operasyona bagera Cezîrê de li gorî daxuyaniya Hesedê ev in. Meclisa Dêra Zorê ya Leşkerî, yekîniyên parastina Sînor, hêzên taybet yên YPG, hêzên taybet yên YPJ, her wiha bi alîkariya ezmanî ya koalisyona navdewletî û bi hevrêziya Artêşa Iraq. Di dawiya daxuyaniyê de Hêzên Sûriya Demokratîk hesede balkişand got wê hêza wan riyên ewle ji bo revandina sivîlan vekin û pêwîstiyên ji bo wan jî pêşkêş bike. Her wiha wê li gorî zanyariyan li çarenûsa kesên revandê jî tev bigere. Qonaxa dawî ya operasyona bagera Cezîrê wê dawî bi temamî li hebûna Daişê li Rojhilatê Çemê Firatê bîne. Zana Umer, dengê Amerîka, Şeddadê.